Ev dem û hemû demê we xweş be temaşevanên Rojava TV bi xelekeke nû ji bernameya Dorbîn em li pêşberî we ne. Temaşevanên me zêdetirî heyv û nîvekê ye ku dagirkeriya Tirk û çeteyên wê êrîşî bendava Tişrîn û Pira Qereqozaqê dikin û dixwazin dagir bikin. Li hemberî wê şervanên Qesede û YPJ berxwedaniyeke dîrokî li hemberî van êrîşan raber dikin. Ji bo dijbertiya êrîşan û piştgiriya Qesedê jî zêdetirî 20 roj in ku xelkên Bakur û Rojhilatê Sûriyê li bendava Tişrînê nobetê digirin û piştgiriyê didin Qesedê. Temaşevanên me mêda kevin nava kolanên bajarê Qamişlo li helwest û piştgiriya xelkên bajarê Qamişlo ji bo şervanên Qesede û YPJ'ê bigirin. Merhaba ji te re. Ser çava ya Rûsala. Dest pê kem te nas bikin. Azedîn Gedo. Ji bajarê Qamişloyê. Tamam. Yanî ji xwe îro mijara xeleka me jî ew ku zêdetirî meh û nîvekê yê niha li bendava Tişrînê berxwedanek ji aliyê şervanên Qesedê û YPJ'ê tê raberkirin li dijî êrîşên dewleta Tirk. Wekî xelkên bajarê Qamişlo û xelkên herêmê we jî berê xwe da bendava Tişrînê û li wê dekê piştgirî da Qesedê. Îro ro piştgiriya we ji bo Qesedê gihîştiye çi astê? Yanî wek ana te got em nêzîkayî di meha berxwedanek bêhempa li pira Qereqozirê û bindava Tişrînê dibe û li vê dekê keç û xortê me yanî berxwedankê bêhempa danin ser erdê. Ê li vê dekê madem berxwedan heye û madem şer heye şehadet jî heye. Li vir em wek gel Me berê digot em ê li tenişta Qesedê bin, em ê li pişt Qesedê bin, ana em dibê em tev di Qesedê ne. Gerek em bibin gelê şorişger. Ew hevalê me ne ku di berxwedanê de şehîd dikevin, gerek em şopa we dagirin. Yanî milet milet hêzingê şorişan e. Wexta ku berxwedanî heye, qehremanî heye wê şehadet hebe. Li vê dekê jî rola gel jî wek hûn jî zanin û ragihandinê dinyê giştî jî anî ziman milet pişt çû piştgiriya leşgerê xwe kir û li wê dekê jî dewleta Tirk dewletek dîktator yanî ev qadinya giş zanin ferqê naxin neqeba sivîla û eskera li wê dekê jî teyarê wêna li sivîla xistin û qehremanin ku di Qamişlê de naskirî wek bavê teyar hevala me Menîce bavê Hogir ew jî û hevalên wan şehîd ketin yanî li vê dekê em isbat dikin Em giş gelek gelê şorişger in, dem dema ku em giş bibin Qesedê û em piştgiriya Qesedê bikin. Yanî ji xwe te jî anî ziman li wê derkê tevî ku gel li wê derkê bû êrîş li dijî wan dihatin kirin lê moralekî wan xurt bû. Me dît ku dîsa kê vedigeriyan, dîlana xwe digerandin û vê moralê gel çawa dît? Yanî ana dinya giş li me mayî batmayî. Grûpa Qamişlê vegeriya û cenazetê şehîda bi grûpa din ket şîna wadê grûpa Dêrikê û menatiqê din nefsa emeliyê û ana jî em grûpkê din hazir dikin em ê herin. Yanî em me şiarek nehatî em ji mirinê mestir in. Ev me ji Erdogan û dinyê gişî re em însan in dixwazin jiyankê bi rûmet. Em ji mirinê mestir in. Em nema tirsin. Yanî wexta ku bindava Tişrînê here ew bi hed zatê xwe yanî fetisandineke ji me re ye. Ji ber wê yekê jî Em ê berxwedanê bikin heya dawî. Çima çima bendava Tişrînê ji bo we girîng e? Yanî ez dixwazim wekî xelk çima bendava Tişrînê ji bo we girîng e? Tu zan hevalê delal wexta ku navçî Heteşê berê xwe da Şamê li vê degê ev quruciyê ew mirteziqê dewleta Tirkî berê xwe da vê degê. Û got wana got em ê bi hev re di xîlalê 10 rojan em ê derbas bikin. Taban li bendava Tişrînê man yanî sekinî berxwedanek Hemberî berxwedan kêbûn yanî ana li gor exbarê ku îro em jî dişopînin ew bi xwe bi xwe nakokî kir nava de tirs çêbû direvin dewleta Tirkî malbatê wana dikir rehîne meaş nema di wana giringiya wê çi ye wexta ku bendava Tişrînê her kahreba ava me dire û wê wê bimeşin yanî wê li Dêrikê û Hesekê wê giş têkeve ji ber wê yekê jî gerek yanî em nahêlin. Bendava Tişrînê ku em herin em giş xwe bikin mertalê zindî em nahêlin guharin. Yanî çûyîna we ji bo wê dekê çi qêsî girîng e? Wekî xelkên Bakur Rojhilatê Sûriyê çûyîna we ji bo bendava Tişrînê heta çi astê girîng e? Taban wexta ku em dirin wê dekê manewiyatê leşgerê me yanî em dirin piştgiriya zarokên xwe dikin. Bê çi qasî ew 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 leşgerê me xurt dibe û li vê dekê wexta ku em dirin em dirin em çi qasî dinyê pê dihisînin û em. Em xwedî maf in. Yanî însankî mirtezeqê dinyê gişî li xwe civandin ve bê berê xwe bidin mentiqê bikin û tiştê herî ber bi çava Efrînê, Serêkanê, Girê Spî çi bi serê wê hat. Ev kesê ku derbas bûn tiştê ku li wê dikê kirin yanî ji ber vê yekê jî heya dawî em ê em ne bê piştgiriya Qesedê bikin em Qesedê ne. Em Qesedê ne û em ê ber xwe bidin heya dereca dawî. Gelek spas bo te. Serçava. Merhaba ji te re. Serçava. Em destpêkê te nas bikin. Navê Mihemed e. Ez ji Qamişlo me. Enî ji xwe îro xelka me mijara xelka me îro jî li ser piştgiriya xelkên deverê ji bo şervanên Qesedê û YPJ'ê yê ku niha di çeperên şer de li pira Qereqozaq û Bendava Tişrînê li dijî êrîşên dagirkeriya Tirk şer dikin. Wekî xelkên herêmê jî berê xwe didin wê dekê ji bo piştgiriyê bidin wan ji bo parastina bendava xwe bikin. Îca wekî xelkên bajarê Qamişlo peyama we, piştgiriya we ji bo Qesedê çi? Em bijin piştî ji destpêka şoreşa li Sûrî hate kirin piştî 14 salê wêne ya ku dikeve sala 15 de gelek hêzên leşkerî derketin, gelek tevlîhevî li bajarê me derketin wekî Sûrî tevahî lê piştî em bêjin hêj destpêkê ve wekî Bakur Rojhilatê Sûrî xwe da xwe da xuyakirin nû yê herî rêxistinî ew e. Destpêkê de em bêjin hêz milet bi xwe xwe tevlî xwe rêxistin kir, hêzên we çêbûn. Piştî ku YPG hat avakirin, YPJ hat avakirin, piştî em bêjin heta ku em gihan heta bi mentiqê me hatin parastin, hêza Qesede hate çêkirin. Qesede bi tevahî pêkhatiye Bakur Rojhilatê Sûriyê xwe tevlî wê nakirin û xwe dan nîşandan û ew in kesê ku herî rêxistin ji destpêka şoreşê ve û ya ku herî rast ji vê şoreşê re ji bo parastinê ew e. Yanî ji destpêkê ve xwe dan xuyakirin bo parastina tevahî Bakur Rojhilatê Sûriye heta xwestin jî ji bo tevahî Sûrî jî xwe din xuyakirin, xwe din nîşandan. Û ew karin wa derê me miletê me yê li va qendera jî biparêzê. Piştî em bêjin hilweşandina rejîma Be'sê li Şamê ya ku dikeve piştî nêzî 45 şeş rojê wan çêbûn. Bi rastî jî ji wî çaxê de dewleta dagirkera ker ya Tirk xwe dixwest tevlîheviyê dîsa di vir de çêbike di nav pêkhatiyê bi tevahî miletê Bakur Rojhilatê Sûrî ema milet hişyar bû ji va pîlana re xwe li dora hêzê xwe yê leşkerî bi ya ku bi navê Qesedê, YPG, YPJ xwe da nîşandan û em li kêleka wan e. Em li em jî li kêleka wa şerê dewletên dagirkiriya ker Tirk dikin. Heta weke niha jî hîn berdewam in miletê me hîn ji tevahî axa me ya Bakur Rojhilatê Sûriyê hîn diherikin di aliyê bendava Tişrînê de û xwe dê xuyakirin û em li kêleka li şervanê xwe ne, li kêleka berxwedêrê xwe ne yê ku li wê derê em jî wekî miletê Bakur Rojhilatê Sûriyê heta wekî niha jî xwe didin xuyakirin û em kesin rêxistinkirî ne, em li hêzê xwe xwedî derdikevin û heta em bijin rizgarkirina tevahî Bakur Rojhilatê Sûriyê em ê jê re hazir bin. Yanî hûn wekî xelkên Bakur Rojhilatê Sûriyê giringiya Bendava Tişrînê çawa dibîn? Mesela derûriyeta wê, ehemiyeta wê ji bo we çi ye? Niha piştî em bêjin piştî me got piştî 45 şeş roja ji berxwedana Golwêdê tê kirin bû wekî nasnamekê ji me re. Wekî nasnamekê em bêjin niha tevahî piştî ev ev qas roj derbas bûn him xwîna şehîdê me jî li wê dê hate herikandin navên gelekî giring hevalê me jî li wê dê xwe wekî canfida xwe li wê dê dan xuyakirin. Giringiya wê ne li vir bêhtir cem me çêbû. Berî niha jî hebû ema niha piştî şehîd li wê dê hatin danîn bi rastî bû wekî nasnamekê ji me re niha em ê xwe bidin xuyakirin û em wekî gelekî şoreşger xem nîne li ku derê bê bi werê xwestin in wekî gel li wê de xwe bidin nîşandan ji ber wilo bû wekî nasnamekê em ê wê nasnamê bidin nîşan ji tevahî welatê cîhanê re. Pirsa dawî ez dixwazim bikim, niha çûyîna gel ji bo wê dekê, tevî ew êrîşên ku li ser gel tên jî moralê gel xurt e, gel paş de venakişe. Hûn wekî xelkên bajarê Qamişlo vê helwesta gel çawa dibînin? Bi rastî di talî de rehma Xwedê lê bê şehîdê me Heval Cuma ya ku tê naskirin bi navê Bavê Teyar berî şehadeta wî ne werê kirin yanî gotinek got bi rastî wê bimînê gotinek dîrokî. Got me kirasê tirsê me qetand yanî ha tirs ez dibêjim belkî nema ji miletê me yê vir e. Yanî em bêjin bombebaran kirin him firokê bê bê ew firokê gotin ecizîya teknîkî ya ku tevlî wê de jî ku bi kar tînin lê miletê me nema. Îdî ew tirs wekî rehmetiyê şehîdê me bavê Teyar gotî kirasê tirsê hate qetandin. Gelek spas bo te. Serçavê min sabê serçavê min Kurdistan. Merhaba ji te re. Helo sehla. Dest pê te nas bikin. Heval Leyla Meo ji bajarê Qamişlo. Bajarê Qamişlo. Em dixwazin yanî destpêkê de îro xeleka me li ser piştgiriya xelkên herêmê xelkên bajarê Qamişlo ji bo piştgiriya şervanên Qesedê û YPJ'ê ku çeperê şer didin hal pira Qereqozaq û li bendava Tişrînê şerekî bêhempa didin meşandin li ber êrîşên dagirkeriya Tirk. Piştgiriya we ji bo şervanên Qesedê û YPJ'ê çi ye? Rastî em îro yanî wek gelê Qamişlo, wek gelê herêmê tevahî Bakur û Rojhilatê Sûrî em îro di nava şerekî giran derbas dibin. Ji ber wê ji ber wê yekê jî em îro em wek gel em giş piştgirtiya hevalê xwe dikin. Hevalê xwe Qesedê YPK, YPJ ê çepelê şer de giş zarokê me ne. Giş em yanî em dilekî şewat em tevlî wan dibin. Lê belê ji ber vê yekê em jî wek gel berê xwe didin pêndava Tişrînê û Cisrê Qereqozaq. Yanî bi ruhekî fedayî em dibêjin em giş Qesedê ne. Em giş YPJ'ê ne, em giş YPK'ê ne, em giş pişta zarokê xwe ne. Ev keda 14 sala hatî yanî hatî avakirin bi xwîna şehîda em rehet rehet bernadin. Loma ji vê yekê jî em jî wek gel em berê xwe didin vê pandavê û em piştgirtiya hêzê xwe qeweta eskerî dikin. Ji ber ku ana herî hêza xurt ser erdê hêza dem hêza me Qesedê ye. Yanî em jî dixwazin moralê bidin van kesayeta, van şervana ji bo xatirê ku ew jî piçkî di ber xwe bidin. Li hember ne em bêjin yanî êrîşek sivik e. Em hember hilfê NATO şer dikin. Em bi hember dewletkê şer dikin. Rast dibêje dibê hêzên Sûriya taybet in ama ev êrîşana bi destê dewleta Tirk e. Yanî ne tenê hêzek biçûçik e ama yanî DAIŞ bi xwe tê naskirin. Ew bi xwe DAIŞ e. Ew bi xwe yanî hêzekî medûmkirî ji ji dewleta Tirk û çeteyên wî. Yanî hevalbendiyê dewleta Tirk pir in. Alîkariya wî jî dikin û dewletên navnetewî bêdeng in jî ye. Yanî ev dora 50 rojî hevalê me ketine vî şerî de û di ber xwe didin û şer dikin û helbet şehîd jî dikevin ama em bêjin yanî dewletên navnetewî çiqasî em têkiliyan jî wan dikin, çiqasî hevalê me di asta jor de siyasetmedarê me çûn û hatinê dikin û mufawedata dikin û bi hikûmeta Şamêr jî û bi yanî hemû cîhan re ama yanî em bêjin yanî bêdengî ki tenê em karin ber xwe bidin. Tenê em karin piştgirtiya şervanê xwe bikin. Tenê em wek di nava civakê de em tabûrê xwe ava dikin. Em em giş dibin qesedê, em giş li pişta hêzê xwe eskerî ne. Ji bo xatirê ku em vê van serkeftiyê 14 salê me vala vala nere. Û em xwe ji xwe bawer in. Heger bi yek ji me Kurd li ser erdê mabe em ê vê dozê bi cî bînin. Em ê di ber xwe bidin heya dema dawî. Wê serkeftin jî ya me bi. Ez dixwazim wê pirsê jî bikim. Mesela hûn wekî xelkên Bakur Rojhilatê Sûriyê hûn dirin bendava Tişrînê, hûn piştgiriya Qesedê dikin. Ê dewleta Tirk tevî ku êrîşî gel jî li wê dike dike lê moralê gel gelekî xurt e. Vê moralê gel çawa dibînî? Dema wexta em berê xwe didin bendavê em dibêjin berxwedan jiyan e. Em wek gelê fedayî ne. Yanî me gelkî zor û zehmetî xwarî di van salê borî de. Yanî ne tenê 14 salê me em zilmê dixwin. Bi hezarê sala me zilm xwarî wek Kurd. Yanî çima em nasnama me Kurd e dewlet şerê şerê me dikin. Çima dixwazin Kurda tune bikin. Yanî mafkî Kurda heye li ser erdê û heqekî wan heye. Yanî Kurd ne bi hezarekî dudwa, sedhezar Kurd hene. Ne tenê ji vir heya Sînê Kurdê me hene bela kirîne. Em jî wek gel em ana pêngava şerê şoreşgerî em pêş dixin. Em tevlî qewetê xwe dibin ser bendavê. Herî herî em şehîd jî dikevin û erê ê giranbuha jî li ser wê sedê şehîd jî ketin ama moralê me xurt e. Her yek ji me şehîd dikeve, em dixwazin em deha jî em şehîd bikevin ji bo vê doza xwe em bi cî bînin. Em natirsin. Dema xwe tak îro êrişî wî yanî di çûna ser sedê de, di ser sedê xwe de, derdora sedê de dixwazin me tirsiyekê di nava vî gelî çêkit bê vegerin. Em vî vê dozê yanî bernadin, em venagerin. Yanî em ê ser em ê seda xwe biparêzin ji ber ku sed rûmeta me ye, sed şerefa me ye, sed axa me ye, ava me ye, kareba me ye ew dixwaze bigire ji bo xatirêk me tune bike, ji bo xatirê me lawaz bike, ji bo xatirêk me bin me binxe ema vî tiştî yanî jêr nare serî em ê di ber xwe bidin bi sala bijî. Em îro şerê Vêtnamê dimeşînin. Şerê gelê şoreşgerî em dimeşînin. Di nava civakê de, di nava taxa de, di nava bajara de, di kolana de, di kul bi bera bibe em xwe xuya dikin îro em pişta qesedê ne û em wek gel wek gelê Bakur û Rojhilatê Sûrî bi heme beşê xwe yanî Kurd bin, Ereb bin, Siryan bin em vê yanî vê axê diparêzin ji ber ku xwîna zarokê me tê de ye, xwîna me û Ereba û Xirstiyana û Mesîhiya û giş bû yek. Em bi hev re vê dozê dimeşînin. Em bi hev re tekoşînekê û berxwedanekê li hember gelê xwe, li hember şoreşgerê xwe Qesedê û YPK û YPJ'ê em serkeftinê ji wan re dixwazin. Gelek spas bo te. Em destpêkê te nas bikin. Navê min Samiya ye, ez ji bajarê Qamişlo me. Yanî ji xwe îro hele nava xeleka xwe dijî em balê dikişînin ser piştgiriya xelkên bajarê Qamişlo, bajar xelkên deverê ji bo piştgiriya Qesedê. Yanî hûn wekî bajarên Qamişlo, xelkên bajarê Qamişlo piştgiriya we ji bo şervanên Qesedê, YPJ ku niha di çeperên şer de li bendava Tişrînê şer dikin. Xwedê em jî ke wilo li vê derê em bi war alîkar dibin, em derdikevin sedê Tişrînê, em bi war disekinin, em alîkar dibin bi war, em hemû tiştê ku ji me nayê, tiştê ku ji me tê yanî em teqsîr nakin bi war û em tim li pişta we in, li pişta Qesedê ne û hevalê me ne û înşaellah em ê bi ser kevin û em ê hemû tiştî wê înşaellah hemû tişt wê hel bibe înşaellah. Yanî ji xwe ev êrîşên dewleta Tirk ev ê li ser bendava Tişrînê hûn çawa lê dinerin wekî gel? Bi Xwedê em hemû miletê me yanî hema li kîja saziyê ku ilm digê wan em her fitrakê grûbek derdikeve em alîkar bi war dibin û em menewiyatê wan hildidin hema ji hemû alî bi em bi war alîkar dibin û em bi war teqsîr nakin. Yanî ehemiyeta bin seda Tişrînê ji bo we çi wekî xelkên vê dekê? Yanî çûyîna we ser bendavê hûn dirin wê dekê tevî ku êrîşî gel jî dikin lê gel li wê dekê yê. Ehemiyeta bin seda Tişrînê ji bo we çi? Em dirin em li wê derê em li pêşiya em li pişta Qesedê disekinin û em xwe din daxwanî û em dixwazin ino em hemû miletê me nî Kurd giş em amade ne ji vî tiştî re û em li pişta hevalê xwe disekinin û em izhar dikin ji dewletê Tirk re ji ino em natirsin û em ke Kurd em ser nigê xwe disekinin û em dixwazin em bigihên hedefekê û em bigihên tiştê ku em dixwazin. Gelek spas bo te. Ser çavê me ehlen û sehlen gelkî bi xêr nîya. Merheba ji te re. Hela ser çave heval. Em destpêkê te nas bikin. Îlham Muhammed. Ji bajarê Qamişloyê. Ha, bajarê. He. Ji xwe nava vê xeleka xwe dijî em helwestên xelkên vê derkê, piştgiriya xelkên bajarê Qamişlo ji bo şervanên Qesedê û YPJ'ê ku niha li çeperên şer li Bendava Tişrînê ne. Wekî xelkên bajarê Qamişlo piştgiriya we ji bo xelkên an jî ji bo şervanên Qesedê û YPJ'ê. Em xelkê Qamişlo em daîmen timî bi çi şer çêbê li kîjanê li devera em em bi ware ne pişta me yanî em jî pişta me bi wa qewîn dibê pişta we jî me qewîn dibê. Wextê hevalê ehlê me Qamişlo wextê çine ser bindeva Tişrînê em wek wilo quwetê û û manewiyatê wa jî qewîn dikin em bi wa me mezin dibin em bi wa kêfxweş dibin jî ew jî me kêfxweş dibin. Yanî gavakê hûn dirin wê dekê Ew moralê we wekî bajarên Qamişlo, wekî xelkên herêmê moralê we çawa dibe û hem moralê şervanan çawa dibe? Wela moralê me gelek qewîn dibin bo. Em çav wa dikin moralê me gelek qewîn dibin. Ew jî moralê we qewîn dibin. Yanî me dihesibîn weke dayik, weke xuh, weke bav, bira yanî me dibînin ji ber wî ew jî moralê we me qewîn dibin. Yanî tevî ku xelk dirin wê dikê jî ji aliyê balafirên dewleta Tirk tên hedefgirtin, êrîşî wan dikin, xelk sivîl dikevin. Lê tevî wilo jî moralê wan xurt e, em dibînin dîlana xwe digerînin, strana dibêjin. Moralê wan çawa dibe? Moralê we qewîn e û bi va topê êrîşê Tirkî jî ti carî moralê we naşikê. Bi va êrîşa bêhtir me'newiyetê we û çikê we qewîn dibin. Yanî ti carî moralê me naşikê. Em em piştgiriya hevalê xwe yê Qesedê ne. Bi topê wî be, bi tiyarî be, bi çi bê moralê me naşikê. Û ti carî naşikê ne em û ew jî me qewîn dibin. Wextê çav me dikin wilo em diçine wir û em dizanin ev êrîş ser bindava Tişrînê tê jî û em diçin jî bêhtir moralê we jî qewîn dibe û ê me jî ti carî naşikê û em ê piştgiriya we bigirin heta Nefesek rihek me de hebe jî em teqsîr nakin ji wan. Yanî wekî xelkên Bakur û Rojhilatê Sûriyê girîngiya Bendava Tişrînê, ehemiyeta Bendava Tişrînê ji bo we çi ye? Bendava Tişrînê niha wek em dibêjin cana Bendava Tişrînê bû bendava ê hevalê me yê şehîdan e, ê Qesedê ye. Bûye em ê bêjin bendava me yê şehîda ye. Weke avê û kehrebê jî ser me qut yanî ji bo qut nebe yanî ev jî ev jî heqê me ye. Yanî nikarê ev dewleta Tirk ev heqê me jî ke av û û kehrebê ser me ser vê bajarê ha ser me qut bike em em ji bo lo çin û tiştê ya ewil û ya dawî jî em piştgiriya hevalê xwe yê Qesedê bikin. Di dawî de ez dixwazim bêjim çûna we ji bo bendava Tişrînê çiqêsî giring e, çiqêsî derûrî ye? Wela gelek giring e. Wilo me qewîn dibe. Wilo em pê dişecicin. Yanî hevalê me, ehlê me jî, dostê me çûne. Piştî hatine em dibin em jî herin wek dibêjin men'a me nekirine. Got herin yanî ew jî hevalê me ne, xwihê me ne, keçikê me ne, zarokê me ne. Moralê me jî bi wa qewîn dibe. Ji bo ew jî moralê we jî me qewîn bê. Tu carî çavê me naşikê û înşaellah em ê berdewam bikin heta nuqta talî. Gelek spas. Sax bê hele ser çava. Merhaba ji te re. Ser çara, ser sera, ser çava. Em dest bikin telas bikin. Mehdî Mûsa ji welatiyê bajarê Qamişlo. Ji xwe îro xeleka me jî di derbarê piştgiriya Qesedê de YPJ ê ku niha li Pira Qereqozaq û Bendava Tişrînê şer dikin. Wekî xelkên bajarê Qamişlo piştgiriya we ji bo şervanên Qesedê û YPJ'ê. Rastî ev nêzîkî 20 rojayê bêtir 22 roj çêbûne. Yanî hemwelatiyê me isbat dikin û ne li pişt hêza xwe ne. Ema îro ro em didin xuyanîkirin û em li pêşiya bi qesedê bi xwe re ne û li pêşiya wan jî em ê bisekirin. Em dibin mertal ji bo miletê ji bo qesedê ji ber ku me dît ku qesedê îro ro Bi rastî weke avê ji me re, weke nefesê yê, weke oksîjînê ji bo miletê me yanî. Em bê qesede em bi rastî miletê herêmê wê di talaniyê re û di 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 komkujiya re derbas be. Em dibînin qesedê îro ro bûye yanî ew parastina herêmê tevayî dike ji van çeta û ji van êrîşên dewleta Tirk ku ev nêzîkî belkî Çi qeyse ev me ev. du meh çêbûne ku êrîşên dijwar li ser hêzên me tîne. Yanî ji bo we çi qeysî bendava Tişrînê giring e ji bo xelkên herêmê? Yanî bi rastî aneka mînak tenê em karin bibêjin li ber çava ye. Meselen dema ku çete hatin bajarê Elok birin, aneka bajarê Hesekê nêzîkî milyon însan aneka bê av û bê bê tişt e. Bajarê Hesekê hiştine bajarekî bê av. Yanî em dibînin ku ev bendava Tişrînê êdî ji miletê heremê tevayî yanî kehreba wî, ava wîna, hemê karê wîna li ser vê avê yî yanî li ser vê bendavê ye. Dema ku ev çetana ku li wek dibê li ser yanî êrîş bikin û têk bibin û dewleta Tirk zaten dixwaze vê bendavê têk bibe yanî dixwaze ji ji biherifîne. Yanî bi rastî wê ev herem giş wê zererekî gelekî mezin bibîne. Ji bo wilo jî em heya dawî em ê bendava xwe biparêzin. Yanî ji xwe wekî te jî daxuyanî kirin ku ev 20 roj in xelkên Bakur Rojhilatê Sûriyê berê xwe didin bendava Tişrînê ji bo piştgiriya Qesedê bikin. Çûyîna xelkê ji bo wê dekê çi qêsî muhim e? Ha me me got me got aneka gelê me isbat dike ino Qesedê çi qês wek bê parastina wêna ji heremê re giring e. Yanî em dibînin Qesedê Îro ro em bi Qesedê ne û Qesedê jî bi miletê xwe yanî Qesedê jî dixwaze wek dibê bi van piştgiriya miletê xwe êrîşê xwe meselen xwe xurt dibe, nefesa wê çê dibe, kare ber xwe bide yanî em gel û Qesedê em îro ku di vê di van roja de em xwe isbat dikin ino gel û Qesedê bûyî yek. Ez dixwazim wê pirsê jî bikim got gavek xelk derin wê dekê Dewleta Tirk wan hedef dikirin. Yanî heta niha 21 şehîd, 22 şehîd hene ku û bi sedan jî birîndar çêbûn. Em dibînin her ku dewleta Tirk êrîşî wî gelê dike, moralê wan hîn bêhtir xurtir dibe, derdikevin dîlanê xwe û şahiyê xwe dikin. Û moralê gel çawa dibe? Bi rastî moralê gel gelekî xurt in. Yanî di dema ku tu dibînî mesela aneka tu dibînî ev bendavaya gelê ku di rê wê de kê zane ku hedef tê girtin jî û li pêş wî şehîd jî dikevin. Miletê me dîsê dîlana xwe berdewam dike, isbat dike ji dewleta Tirk ve ino çi qeys rixmê tu van êrîşa dike ser miletê me, rixmê li pêş çavê hemû dinyayê jî em isbat dikin ino miletekî em êdî nema dev ji axa xwe berdin, em nema dev ji ava xwe berdin, ev herem herema me ye, herema metîqê ye, em pê bi qeseda xwe û bi heremê xwe em nema êrî dev jê diqerin. Yanî gelê moralê gelê me ketiye astekê ino di di yanî yan hebûn yan hebûn e. Wela baweriya me gelekî xurt e. Bi hêzê me baweriya me gelekî wa heye û miletê gelê em ke milet jî em jî heya dawî em ê berxwedana xwe berdewam bikin û piştgiriya xwe ji Qesedê re berdewam bikin. Em ê heya Yanî ev bi rastî ev bendavaya ji heremê tevî gerek e yanî lazim e. Bê bê ew ke dikar bêje ev mak me berî got oksijîna gelê heremê ye yanî. Êdî wextê ke tu vê hewa ser qut bike yanî meîşet nabe. Gelek spas bo te. Ser sera ser çavan û ser. Merhaba ji te re. Ser çawa ereb sara. Dest pê kem te nas bikin. Ez navê min Yehya Silêman e. Hevserokê Komîna Şehîd Xerzan û ê Komîta Perwedê li taxa Kornîş a PYD'ê. Em destpêkê ji xwe îro xeleka me li ser piştgiriya berxwedana şervanên Qesedê û YPJ'ê ku niha li para Qereqoza Qulbendava Tişrînê tê meşandin li dijî êrîşên dagirkeriya Tirk. Wekî xelkên bajarê Qamişlo, xelkên deverê piştgiriya we ji bo van şervanan çi ye? Bi rastî wexta merov dîrokê vedigere dewleta Tirk îro dixwaze Kurda tune bike. Yanî meqseda Tirka îro em zanin bê ji bo çi ye. Ne mesela eno şerê Qesedê dike, ew şerê PKK'ê dike, ew şerê îro şerê Kurda dike. Îro em di Rojava de bi rastî me îsbat wicûda xwe kiriye û em wek dibêjin îdara zatî em piştgiriya wê digirin û ev îdara zatî îro me heme miletê îro Sûrî de penaber bûn hatin Rojava û me ew hemêz kirin û me ew hemandin û destpêkê de me şerê DAIŞ kir û ê gi qeweta herî dinyayê de gi ew qeweta gi pir keskî nikarîbû di wecê wan bisekiniya îro bi xêra Qesedê û YPK'ê û YPC'ê îro ew hêz hat şikenandin û me wek dibê aramî anî Rojava bi qeweta Qesedê. Qesedê îro yanî ji milet e. Ne Qesedê ne ji derve hatiye. Xelkê Rojava ne. Îro em rastî em projak em pê dimeşin projak îro demokratîk e, netewî ye. Em hemû mukewinatê îro di Rojava de jiyan dikin di nav Qesedê de ne. Ana em bînin nisba Kurda a Siryaniya a Ermeniya a mukewinê Ereb Em karin bêjin serê 80% mukewinê erebî ne Qesedê. Em karin bê 20 meselen 15 Kurd in û ê din jî mukewinatê Siryan in, Ermen in, Şerkes in. Ev giş îro di îdara zatî de em giş pev kar dikin. Em îro banga me ji bo dewletê netewî bi îtîbar em wek dibêjin hilf dikin. Me şerê DAIŞ kirî gerek piştgiriya me bigirin û em wexta dirin ser sedê em dirin em hîmayeta vî sedî dikin. Ji ber ev sed îro xera bibe wê bi hezara bajar û gund xera bibin. Dewleta Tirk dixwaze me tinek bike û ev miletê gava dire ser sedê miletekî sivîl e. Sîlah pêr tune ye. Dirin piştgiriya Qeweta Qesedê û YPK YPJ'ê dikin. Ji ber em ev sedaya îro wek dibê eseb e ê mentîqê ye bi kahrebê ye avê ye. Ew dixwaze îro me tune bike. Li ser sedê yanî heta a dawî em ê bi Qesedê re bin û em ê piştgiriya Qesedê bikin û em nahêlin ti carî sedê tişînê dest me derkeve û va li ber çavayê îro 40 45 roja berxwedana miletê me û qewetê Qesedê bê hember şer dikin û nikarin me bişkînin. Ji ber çi miletê me nî îro sivîl heta bi deha û bîsta îro şehîd ketin û bi teyarê xwe û bi dronê xwe û bi debabê xwe û bi mertezîqê xwe gişî me şerê me dikin. Ez dixwazim bêjim ku tevî ku milet li wê dekê jî û şehîd dikeve jî lê dîsa moralê wî gelekî xurt e. Moralê gel çawa dibe? Moralê gel ro bi ro xurttir dibe. Ji ber çi îro yanî hebûn û tinebûn e. Yanî gava ke em piştgiriya Qesedê nekin û em sedê xwe nehemînin û mentîqa xwe nehemînin bi rastî em ê li ber niga herin. Û îro ev ji xwe wek dibêje Tirk dixwazin îro me tine bikin. Ne îro hatine bi hezarê sala şerê me dikin û dixwazin me tine bikin. Û metîqa me îro hinkî xerîb têxnê, vayî ber çavayî, serê kaniyê, Efrînê, Girê Spî, ev vana giş çete xistine wir de. Xelk giş ji malê wan derxistine, penaber kirine. Îro yanî em banga wek dibêje ev hikûmeta nû hatiye gerek îro ew jî piştgiriya Qesedê bike. Îro em dixwazin aramî çêbibe. Yanî îro çima Tirk şerê me dikin? Wan wan hatine mentîqê me îhtîlal kirine û şerê me dikin. Çima çima bêdeng in? Û em însan in, em dixwazin em helek Sûrî Sûrî bikin. Yanî şixulê Tirkan li cem me tune ye. Gelek spas bo te. Ahla û sahla. Merhaba ji te re. Ahlen ve sahlen. Em te nas bikin. Abdulazîz Reşo. Bajarê Qamişloyê. Bajarê Qamişlo Komîna Şehîd Xelef Hemza. Yanî ji xwe îro di nav xeleka xwe jî de em behsa dehma we, piştgiriya we ji bo şervanên Qesedê û YPJ'ê ku niha di nava çeperên şer de ne da ku bendava Tişrînê biparêzin. Piştgiriya we ji bo wan çi ye? Piştgiriya me, em piştgiriya Qesedê dikin. No Qesedê miletê me ye, kurdê me ne. Me em îro Tirk dixwazin me tune bikin, bi ti cayî tune nabin. Qiseta Tirka dixwaze Her çar parçeyê Kurdistanê me hilêne. Îro Qesedê em alîkarî alîkariyê bi Qesedê dikin. Sedê Tişrînê ji bonî xatirê Sedê Teşînê em nahêlin herê. Em di Sedê Teşînê naberdin. Heta yek ji me hebê em heta yek ji me hebê em di Sedê Teşînê naberdin. Û Tirk Tirk bere nex nex nefikirê ino me tune bike em tune nabin. Heta em sax bin em pişta hevalan e pişta Qesedê ne îro dewleta Tirk tê tayarê wî na û mutezîqatê wî na herekî ji dewletekê ji Pakistan û Efxanistan ji dewletê alemê hatiye ser erda me çi dike? Çi heqê wan cem me heye? Hê? Erd erda me ya. Ji Pakistan û Efxanistan dewleta anîne ji bila Rûsya aniye tên tên ser erda me herba me dike ji ber çi? Hê? Îro em erda xwe nabirdin û em em deş qeserê nabirdin. Teyarê wa dê ên sefîra ku ji miletê medenî sefîr dê ku jin wa dira ji ber çi dikanî ka dewletê Ewropa ka hiqûq medenî ka heq munezematê munezematê însanî kanîn. Kesek dengê xwe nedikê na kesek dengê xwe dikê ka teyarê ev ev însanê hane hatine li vê dê ser vê erda Sûrî ronahî berbêjin Umam Mutehîda ka ev insan tawa çi dikin? Ez wê pirsê bikim. Girîngiya bendava Tişrînê ji bo çi ye? Ji bo nê pişta ji bo nê pişta wa qewîn bê û zanibê miletek heye li pişta wa na. Zanibê bere zanibê qesa dê zanibê her çar parçeyê Kurdistanê li pişta wa na. Em de ji wan nabe de heta yek ji me sax bê. Yanî tevî ku dewleta Tirk êrîşî sivîlan dikişî lê moralê wan gelekî xurt e. Tu moralê wan çawa dibînî? Moralê wan a em çin pişt wan sekin ji bo moralê wan a xurt bibe û zanibin miletek heye li pişta wan a û natirsin. Em ji tirsê natirsin. Gelek spas bo te. Ser çavan. Sax bê. Temaşevanên me ev gerra me di nava kolanên bajarê Qamişloyê de bûn ku xelkên bajêr dibêjin an jî tekeziyê li ser wê yekê dikin ku her çendî dewleta Tirk û çeteyên wê êrîşên xwe li dijî bendava Tişrînê dijwartir bike, dê li kêlek Qesedê di nava çeperên şer de bin û bendava xwe ji dagirkeriyê re nahêlin. Her wiha wê yekê dibêjin ku bendav bendava gelê Sûriyê ye û gerek tevahî xelkên Sûriyê xwedî li vê bendavê derkevin ji ber ku pêdiviyên wan yên sereke wekî av û kehrebeyê dabîn dike. Temaşevanên me li vê derê em gihiştin dawiya xeleka bernameya xwe. Heta xelkekê din bimînin şad û bextewar.